Zirûfê meîşetê piçkî zehmet e. Înşallah sala werê her baştir dibê izna Xwedê û her û her çiyekê amil bê ez eyda wî pîroz dikim û înşallah Xwedê Teala emûrî wî biyesirînê ji baştir bi izna Xwedê. Ez niha haliyen li Kurdistanê dieyşim. Ez di vê firnê de dişixulim û elhamdulillah em xwe dieyşênin. Û munaseba Eid el-Ummal el-Alemî ino her insanek amil be dişixulê ji aîleta xwe re. Aîleta wî na û alî aîleta xwe bike û ratibê got şixulê tê de yanî gelekî va roja gelekî yek te'bê heta yek pera bênî û elhamdulillah em dieyşin û inşallah yanî bê roja Eid el-Ummal el-Alemî ino hiqûqê xwe bistênin. Hiqûqê Eid el-Ummal em bijin hiqûq bes ti hiqûqê nabînin rastî û pere jî kêm in. Înşallah wextê wê jî bizab tênin pere bêhtir kin yanî têra wa bikin û hevsa seba de xweşî bê û yanî em timene dikin. Anî ev çikiya ku amil yanî hiqûqê xwe bistênê ke amil yanî.